Li bajarê Rihayê ji 10,000 çîrokan yek, çîroka Mihemed Elî Hekîmê Luqman. Ew jî wek gelek koçberên Rojava hatiye û stara xwe li bajarê Rihayê dîtiye. Û hekîmekî navdarê xelkê Kobanî ye. Ji gihayê sirûştî dermanan çêdike ji bo gelek nesaxiyan. Lê esas pisporiya wî li ser nesaxiyên stû û piştê ye. Piştê şerê Sûrî dest pê kir, ew hat li bajarê Rihayê bi cih bû û cihekî kar ji xwe re vekir. Nesax têne cem, ew bi derman û masajên xwe şîfa dide wan. Jiyana min pir di Bêrûtê de derbas bû. Ez biçûk bûm çûme Bêrûtê tabî me li wir jiyan kir. Li wê derê ez mamostakî min hebû. Ez fêrî bi îlac kirim, îlacê gihayî. Bi kurdî dibê îlacê gihayî. Mihemedê Hekîm dibêje ku Riha welatekî ne xerîb e ji bo min û ez naxwazim ji Kurdistanê dûr bikevim. Dema ez ji Kurdistanê dûr bim, mîna ku masiyekî ji avê derketî bim. Ez ji ber çi li Rihayê me? Ez ji ber ku nêzikî welat im. Nêzikî warê bav û kalan ê ku me tê de jiyan kirî. Ew her darekî me çandî em nêzikî wê derê me ew ya bi min bînê wê çawa ku wa tê ji min re ez rehetî xwe dimînim. Li vê derê ji min re ji sed Ewropî xweştir e rastî jî ha. Melheme, em e vê beregî tê bidine ê bêl bûyîn fitiqê xwe yê diskê. Mihemedê Elî hekîmiya kurdiyê wek berpirsyariyek mirovahiyê li ser milê xwe dibîne. Bi nexweşên xwe re ji dil û can di peywendiyê de ye. Ew dibêje ku dema nesaxek bi dermanê min şîfa dibîne, mîna hemû malê dinyayê bigihêje min. Aman dilo, aman dilo, derdê yarê dil bi gulo. Helbet Kobanî û helbet xerîbiya Binxetê. Dema ew kelegerma hestên wî wek pêlê behrê radibin, ew hevalên xwe digirine bi amûrên xwe û dilorînin ji kûrahiya kezebê. Em ji welatê xwe derketin, em hatin me li vê derê dîsa li hev didî, me bajarê Urfa. Bi rastî ku sirê te hevalekî xwe dibînî û te wenda kiribî û tu her tê li hevdir rast tê, te pir kêfxweş dibî. Yanî bibînê ku tu tiştekî wenda dikî û tu dibînî ye. Mihemedê Elî û Mis'eb dilê xwe bi stranên xerîbiyê dihewînin. Her wisa birînên xwe dikewînin. Car stranek Mehmed Şêxo, car yê Baqî Xido, car helbesteke Seydayê Cîgerxûn, car çarînekekî tîrêj dibe stara xerîbiyê. Mihemed dibêje ku Riha êdî bajarê min e. Em bûne wek destebirayê hev. Lê helbet dê rojekî were em ê wek teyrên azad bifirin li ser deşt û zozanên xwe. Her çend ev der bajarê me be jî koka me bi Kobanî re zîl daye û her gîha li ser koka xwe şîn dibe. Mehdê Mutlu Rûdaw, Ruha.